Birêz Dilîn Serdar pispora destûrî li Duhokê dê digel me de bîtin. Birêz Dilîn Şevbaş tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev biryara Dadgeha Federalî biryareka destûriyê yan ne? Belê. Dem hew baş bit şev baş li te û li hemî bînera. Dengê min têtin ez bêjim. Dengê te têtin kerem ke. Belê belê. Hek wekû me ev rike me dîtî ku biryara dadgeha federal ku gelek xal dest nîşan kirîn yan jî gelek biryarderê xistîn yê pêk ve bûn. Heger em bên ji layenê destûrî ve, ji layenê siyasî ve ku hemî gelek zal bûne gel Herêma Kurdistanê. Heger em bên sehkenê babet babet çi nisbet babetê mûça bitin yan jî şêwazê ew biryarê di ew ê derê xistîn. Heger em bizivirîne destûrî bi xwe vêtin em sehkenê kanê a desthelatit vê dadgehê çi ne? Wekû wekû destûrê 2005 yê Iraqê amaje daye ku bes dîf madda noto du, noto sê û noto çar bo me dest nîşan diketin kanê pêkhateya vê dadgehê çi ye, desthelatit wê çi ne, ne şûla wê ew e ku meselen rabitin biryara biryara vî şêwazî bidet belkû bes sehkete wê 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 nasa an wê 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 yasayê ka aye dijî destûrî ye yan ne. Eger em pê sehkenê ev rû ke ew biryaret ewê derê xistîn, belkû geleka dîre ji wan desthelatet evê her wî destûrî bû destnîşan kirîn. Xaleka dî ya giring e belkû em şên amaje pê bideyn, madda 94ê her ji wî destûrî rast e dibêjte te biryaret wê yêt yêt pêgîr in û teb'en xeyr qabile li te'nê yanî çêna neşêtin te'nê lê biketin li beramberî cihetekî dîtir. Bes ev e me'na wê nîne ku. Baş e Dilên Xan, eger biryarên Dadgeha Federalî yanî şimûlî vê yekê nebin ku te'nê lê biden, bi her awayekî vî taneyê lê biden, baş e eger em sehkêne waqehalekê li ber çavê xwe danîn, boçî li Parlemana Iraqê kota heye, Pêkhateyan nûnerê xwe heye, kursiya xwe heye, boçî li Herêma Kurdistanê nebîtin eger bi kurtî vê yekê mo me behs key, şirove bikey? Belê. Nê eve geleka yanî seyr bû wekû ça meselen bêjîn karê vê vê dadgehê ku gelek dîr ket ji wê desthelatet ew di wê heyn babetê helweşandina kotayê yan jî hebûna wê û nemana wê ev cûre biryare Bi hîç şêwazekî yanî dijî wa desthelatet ev destûrî bû destnîşan kirîn yanî bi çi şêwazekî ev biryare dê neya destûrî ye. Heger em bêjîn nehêlana van yanî kotayê yan jî hebûna wê wekû nûke min amaje pê day ebed ne karê hikmeta yanî dibêjin dadgeha federal e ku van cûre biryara bidetin. Zor baş e. Kewate. Berovajî jî Ha zor baş e. Kewate Dilîn Xan. Li gorî yasayê, li gorî destûrê, pêkhateyan beriya niha jî yanî civînek hebû ew pêkhateyên li Herêma Kurdistanê yanî dijî vê biryarê bûn digot ev biryare dijî destûrî ye. Ew şên çi bikin li gorî qanûnê, li gorî destûrê? Karin hîç helwêstek hebîtin? Wekî wekî min amaje te bû bû te da bedaxewe yanî ew biryarê dadgehê didetin yanî bêjin yê qet'î ne û dipêgîr in. Bes heta nû ke me me deqê wê biryarê jî teb'en yê nivêsî nehatiye destnîşankirinê kanê gorbey çi madda destûrî evê ev cure biryare derê xistiye. Bes heger yanî em bêyîn sehkêne hemî nusûsê destûrî jî da ku Yanî exlebiya wê, exlebiya wê an eslen merem ji vê distûrê çi bûye ku sistemek bête dan, sistemek em bijînê demokrasî federalî û heger em bizivirîne nusûsit wê jî şêwazê hilbijartina, şêwazê îdarekirina navbeyna herêmê û hikmeta îtîhadî ev e. Belê. Temam destê te xweş bin gelekî spas spas ji bo şiroveyên te. Bibore ji ber kêmiya demî destê te xweş em ê hergînî bo derfeteka din her bijît.